Navê me Hecî Nûrî, navê bavê min Mihemed. Em berê li hêla welatê Sefî bûn. Gundê me Dirrik bû. Ondan sonra li wira me ji xwe re bizinî xwedî dikir de cotlix tune bû. Erdê tedî ferş bû, dar û devî bû. Tu niha çend salî yî? Tu niha çend salî yî? Walla a nuha hemen hemem ser da dev day ser 80 ya. Erê. Çend çi çaxî hatî dinyayê sal hezar û? Erê me got di 1937. Erê kurmanca me. Erê. Ew dikir deqayê wî yanê hawêk ez dibêm kêmî emrê min tê ha ça were ez dibêm dibêm 77. Na dibe 81. Na na dibe 77. Erê. Yani tu berê wê tarîxê. Ez ji xwe re du sala didim ser. Ha yani wê çaxê tu biçûk lê xistine. Ez mezin lê ez piçûk lê xistime. Ez piçûk lê xistime. Yani emrê te dûr 80. Yani bawer bikî ez tiştek duşimîş dibim 80 dibim belkî tije nekirî 79 tişkî ew ya işte ew wê ortana ya. Erê. Erê. Belê çaxê tu hatî dinyayê mesela em bêjin heyata wê çaxê çawa bû? Heyata wê çaxê wala hîn cahiltî wala piçûkatiya me bi Xwedê piçûkatiya me de çek bîr hat me me bîr bir bi Xwedê de em ber karika bûn em mezin mezin bûn em çûn ber bizina û Xwedê cotlix tune bû welatê me tu dî heywan arazî tune bû. Ey mêze tişte wela hîn da îdara me bizinî bû. Îdara me dar hebû dar. Te dî te xwe welatê dar tê te diya darê me hemêşê pir bû erê. Yani dibû zivistan îdare ew bû. Berf ba, tozan ba, meyê bida pêşiya bizina çixirê berfê hê û hê û hê me heta digiya niwira de wela hîn serma wer dihat Xwedê wekî heywan nikaribû berê xwe berê xwe bida bayê bihata ser yanê ew ê birê şêx bixwara. Ha wela hîn wê çaxê yanê emrê min bawer bikî ez 14 salî jî nebûbûm min wî halî de îcarê tazîm û tişkî me tu ela wekî min jê re dar dibirî dar dibirî. Qey wê çaxê dêmekê em elmandî bûn wela niha ba me gişê bimira ma 40 me hebû şad nigê me de tune bû ma 40 me hebû tazî bûn tazî wî halî. Îcarê îdare tune bû. Ka tune bû. Giha ji tune yekê tişkî giha bistana giha tune bû zaten derkî mêrkekî mimê derê we hindik hebûn. Diçinî îcarê bila ser guliyê darê guliyê darê la digo ruakê ruak bizinê wan te dî yekcar ew ba nika biçûna la do hingiya me warî filan darê qewe baniya pîrek diçû piştê danî. Da ma tidarek çi dike seyda ma hal çi dikir welle hîn ew ewa wê çaxê kamerayê bata girtin û nuha millet guherî bikire wota law vana çi halî de bûn yaşama vana çawa bû anwa dibê îcarê anwayê nuha hemû çi bawer dikin çi zanin. Neyse Xwedê Teala qay qismet rakir em rabûn me got em ê ji xwe re derkê gund bistînin wira em jî hindik bûn te dî nava eşîra me de Xwedê giravî me got rokê wê te'de li me bê em ê îdare nekin. Em hatin vira Xwedê Teala kir qismet. Me gund kirî, êdî em hatin berê jî te dî di gundî tê de bû heta ji du eşîre Îzolî û Dêwî her yekê çend mal tê de bû. Eyn hesê me wan wek hev bû. Û tim wan firot û tim şêv firot û me kirî kirî gişê derketê. Wela anuha gund destê me de yî em tenê ne. Di ey carê em hatin hatin yanê ewil em hatin me got Elî Qopo tê de bû. Elî Qopo Swêreklî bû. Xelkê got law got mahkumê wî hene law wele got herin ser mirinê got wê bikujin. Law me got wele em ê herin. Me carê biya xwe dayî bi Xwedê. Em bimirin, bimînin, em venagerin. Bi Xwedê em hatin, hatin, hinkî lam hatin kanî ma. Kî mehkûmê wî la du hebê kurtêlxwerê wî bû navê yekê Hesem û yekê Salih bû. Hal bikî mexsûd milet em bitersandin ha. Bi Xwedê em hatin buhar û em hatin çata me dama çetê ser me re me danî û yawaş yawaş benda Elî Qopo ketin zaten başê dernediket. Berê Birarî hatî kuştin. Serwejê Hecî Begarî zatin gund dixwar dixwar. Wellehî em nehatana wê çayê kes tune bû. Xwedê wekîl fît dixwar. Ê hat mêze kir çavê wî nebirî gund bi xwe. Wela Elî Xopo jê derket û rabû yanê ew birarî wêk hat kuştin jî. Ê kuştin ew jî mehelî dihatin hesêb yanî tu eşîra me yek yanî wî digot dijminê min in ha. Me rabû da wî çêkir wela me malê kat me yekê bi zinkî dayê başka milet miletê dana tişkê jê re çend kulek da dawa wê çayê çend kulek jê re anî ser hev û wela ji vira derket çû. We hese wî jî kirî? Herê zaten hese a hejî begarî bû. Hej biger wî dixwar ha. Wî dixwar bi zor dixwar û dernediket. Û jê derket û zaten me hese berê me kirî bû. Wele jê derket çû. Wele vanê dina ji baroyê berê ve jê derketin. Wele niha em tenê tê de ne. Edetê wê çaxê, edê edetê wê çaxê min nego, edetê wê çaxê wele cahiltî bû. Billeh yanê en yanê hemen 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 tu bigirî weke dewra cahiletê bû ha ha weke dewra cahiletê. İnsan cahil bû. Erê wella hîn hemen hemen were bû ha. Carê nizanîbû. Carê nizanîbû çi guneyî carê guneyî bikiran diçûn dera gunê xwe nuh dikirin bo vî tiştî wa kirî xirabî, dizî, ji te re bibêjim heya sizî, dawetkî çêba qîz û xort dawet çêba û bigota qîz û xort nake nakem destê ev tu kî diçî wê dawetê la ma çi kêf di wê dawetê de yî em herin qîz û bûk û nekin destê me. Em her wê dawetê çi? Hewa cehaltî bû ha. Ne cahil bû. Wî carê alim nav de tune bûn. Alim tune bûn, tune bûn. Welle hîn em hatin erê em hatin tedî min got melayê melê dawet. Welle esê cavê nizanim ji ku bû. Welle cavê mele bû, feqê wî hebûn. Wê çaxê te dî em hatin hinkî ew siqintiya pir nemabû ha. Em hatin vira em hatin vira dewra te dî dibê dewra Celal Beyar Edla Menderes te wê dewrê bihîstî. Eyn di hatina me de ew dewra hat hinkî Nefesî hat, nefesa îslametê hinkî çêbû. Ewê çaxê em hatin welehîn feqê me hebûn. Epiya bû de dora 10 15 feqiya bû camiya me jî ne li vir bû pişt xerbe me ji xwe re de wê çaxê ne qûm ne tişkî te bêbanya ne erebe ne tişkî ne eyn hosta anî me ji xwe re bi çamûrê bi heriyê me çêkir camiya xwe me serê bi dara girt me hucre çêkir. Welle hîn ji Cizîrê bûn, ji Cilînê bûn, ji nizanim Wanê bûn. Pir bûn feqîrê me, feqiyê me. A welle yek dihat mala me ji Wanê bû. Te carê me feqiyê te dî lewh dixwendin yanî Quranê nebû yanî erê. Feqiyên ilmê bûn. Ilmê bûn e. Wele ê yek me tayîna wî dida, navê wî Nezîr bû, maşela du qîşkê bi dima di ewê de rast nedibû. Dîcerê ji xwe re wek nuha tê feqê nuha teşkîlata wan temam e, dere ew ji xwe re çê dikin, heta tiştê wan wan ji xwe re sibê êvarî nava wê êvarî ji xwe re tebeqa xwe danî kî kê bide. Serê malê xwarin dida wan. Erê ha serê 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 malê feqekî xwedî dikir. Ema ême ew fiqê me ew ew yekî wanlî bû. Wê bihata sibê royê sê cara bihata me ji xwe re dixwarina me çûm û wê ji de ji xwe re xwarina bira gişê wan. Yani epiya serê malê yek serê malê yek wî çavê me xwe tino hema dûr belkî me gişa xwe dikir yani serê malê feqiyekî. Wele hîn Mele Sadiq rehma Xwedê lê be, melê me bû, rehmet kirî çend sal berê. Îcarê digo ew ji hêla Metînî bû. Îcarê were Gurco heyî Gurco, şarê Gurco ji wan nêzîkî şarê. Digo nobetçiyê me hebû. Digo ke eskerkî cendirmakî bihata wê eşaretkî bida me, me yê digo îcarê şikefta me Quran dixistê, digo şikefta me hebû. Digo me yê birevana Quranê xwe têxistana wira. Ma kê wêrû bixwenda, ma kê wêrû bixwenda, kê wêrû gota. Ma carê carê dewrkî wer pîs bû. Ê carê dewra û Edlan Menderes û Celal Beyar ketin dewrê. Walla hîn derî wê çayê nuh dahatim hatim ra. Rîspiyê me digot law elhemdulîllah law welleh digot dewrkî xweş hat. Digot em rehet bûn, em ji vê zalimiyê xelas bûn. Walla seyda ev. Îş û karê we çi bûn? Mesela we çi dikir gund? Hîn hatin gund, we pez xwedî dikir, we cot dikir. Demêze em hatin gund. Em hatin gund cotlix hebû, cotlixa çay têra me hebû, em hindik û dotedîn em deh 15 mal hatin yani sê hebê wan jê cot jî nedikir yan be temam din bike deh mala cot dikir nedikir yanê. Erd pir bû zêdeyî me bû me giş ra nedikirin. Em çerk hatin me ji xwe re ga peyda kirin û me cot kir û me genim jî ajot me garis. Me garis dajot. Wellehîn ga genim, garis, nok, ceh. Xwedê wekî. Çima garis dişandin ji bonî xwarinê? Qey genim ne çêtir bû? Seyda hen tune bû, tune bû den. Ma genim wê çaxê nanê kê sate genim hebû. Wellehî nanê kê sate genim heba zaten ew wî çaxê axa bû. Wellehî şexsê me, welleh Xwedê wekîl ceh, garis, nok, genim Xwedê wekîl ne carî û ne çiqa carî. Me avana li nav hev dixistin, erê me bir dihêra. Carê ez bavê xwe qediyam, bavê xwe qetiyam gay me hebû, me cot dikir. Îdara Xwedê wele cotê min dihat, genimê min dihat. Di wê çawa nan bir ser termiyê. Xwedê dikwe nan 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 biçiwa ser termiyê zar û duhat cîranê me heval me digo wey nanê nûrî digo genimê dihatin yanê nanê genim her kesî der têra wan nedihat ha. Hew de cotê ga bû. Di heta tu helîne. Wele hîn hetanî dawiya wî aqay tune bû. Heta dawiya wî mehlanya Ellawekîl pirê cara barana payîzê lê diket. Yanî wisa îş pir bû? Îş ne pir bû Seyda îş ne pir bû tişt nediçû yanî. Tişt nebû ha. Deşterina wî me yê biçîne. Me yê hîn hene me ne mek me yê sapê xwe banye. De îcarê de ra We bi dasa didû bi dest didû. Erê me bi dasa de îcarê wê çaxê. Tevî tar wet nayê das û tar hema şexsê. Şexsê me min bi das û tar diçinî ho. Ser paletiyê dikir. Wala dasa min aqisana min jî ha walê xista baye ber. Ma ya te wê çaxê zahmet ma wek bina. Zahmetî bû lê belê huzûra însan. Ya la nes huzûr hebû mêze. Huzûr hebû. Qerbalixê eqwa tune bû. Eqwa dinya şên nebûbû. Yekê xwe re mangakê xwedî kira, xwedê bikir pê xwedî dibû. Mesref nêde nediçû. Xwediyê pez ne bawer bikî yanê te dî berf neketa ha. Er nehata girtin. Êm tune bû. Ew qisa er derketa tişt tune bû, erd xweş bû. Berekê li erdê keta xwedê bikir têr bû. Îcarê kê heywankê xwedî kira yanê menfeta wê bû. A nuha. Gorak mesrefê lê dikin hema bi zorê hebû dinê derdixe ha. Ma vî wellahîn em hatin çêra êxliya wî xwedayî çêra ku wê çaxê dihat. Tew mere tew mere nizanîbû çi çêreyî mere tew ji hev nedida. Dibû cinnet cinnet. Ey ka a nuha xwedê wekîl A nuha birçîne ha laweke ana îro hinkî çim çolê geriya çiyek do dewar vê hêla bakur bû ez şopa wan ketim la ma tişkî neştî erd tund e. Ey çî heywan pir ê pez pir ê çiqa pez di gunde yî wela ez newêrim bêjim nayê hesêb ha. Ey çaxa eqwa heywan tê de bê ey erd qîm nake rûa xwedê nanin nizam çiqa carî lê negerim û Nahêlin carê. Berê hevxwe erd nedihat çandin. Berê çandinahî jî kî çimku motor tune bûn. Berê çandinahî meştere nebû berê çandinahî ga bû. Me bi ga cot dikir. Me bi ga cot dikir. Û her kesî ga hebû, gayê cot hebû, her kesî. Ey hebûn hebûn ê tune ba ji kanî ji xwe re dikirî. Ewila ku em hatin wek gay me tune bû. Xwedê me bi gay xelkê ev Hecî Begarî. Hecî Begarî me bi ga wî cot kir salkê du du heta me ji xwe re ga kirî. Ê gay û tune ba ji xwe re cotê xelkê dikir wî jê re di ga distend toxim dida wî dajot. Îcarê vê dawê me her kesî xwe li gay me hebû. Me ga cot dikir û me diçinî bi dasê û dewerê îcarê Aviya şexsê me wele ez bavê xwe ketiya me ez tenê bim wele hîn ez ê biçûama ser erdê xwe ê das û tar bû. Min ê biçinya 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 ez destê ew ê rêz tê danîn ha me re awa şîş datîne. Qolayî wek destê qebzkirinê destê awa. Min ê heta nêzîkî nîvro û hema ez ê pê ketama. Bida hev min ê girîş kira. Tenê a nanê min dihat. Min ê nanê xwe bixwara bîstikê xwe rehet kira û cardin rava dasa xwe la hingê. Cardin pê kete hetanî avî çayê di cardin pê keta min ê girîş kira tenê. Wî hesabî wele min zireetê xwe temam dike carna min hevara re jî yardim dikir tenê ê kinkî diketin dawiyê diman em diçûn. Em diçûn û ev hetiye pala em jê re dihatine be. Yani şûna 10 olçeka zî de em ê jê re bihatana hev me lê pir bana me diçînî me wî çayê hev re me yardim dikir ha. Erê. A îcarê de rabe. Îcarê de me vê dawê te me got me ewla xwe bi şelê deva dikişand. Şelê devakî Dihat ji gundkê re. Wê çem çend mal bû devake vanê hinkî. Şele we bi çi şê dikirin? Ne seyda şele. Deve weke çewalê çewalê wa çewalê mezin wek part ew dikirin tenê part wa mere ew didirû. Du alî bûn. Erê. Serê wî jî heçî lê dixist, heçê wa mezin bû. Û carê wê hêlê wê hêlê. Îcarê deve mexel bû. Tey deve mexel li piya barna me ye ava çewala wî ya tije kira wî ya tije kira tam tije kira. Ha. Û îcarê me yê girê da. Me girê da heçê bû me yê ser ser wî sapî biştan da û îcarê himêz. Hemê di vê hêlê wê hêlê vala û mey bida vê hêlê yek du du wê hêlê yek du du hemê zê awa. Hê awa wê ewtir dibû du melû ser ra ketana. Û îcarê me tam diştan û hay tê me de duwê xuş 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 çara rê dikeve xuş xuşê dat. Me yê banya ew ê vekira sapê xwe vekira cardine. Ê wî wî kişand wê bida ê dinê wî kişand wê bida nê. Xwediyê deve bazara xwe pêr dikir. Digot xwe hûnê bidim nê. Ücret dikişand. Herê ha. Bazara pêre digot hûnê aqua genim ekçe ziraet bidim nê. Pere mere din Na na pere tune bû na yo ma feqîre wê çi tişkî ma jî tune bû ma ew jî welatê bû wek ew jî wek me bû. Îcarê me yê çaxa temam me sapê xwe kişand. Îcarê me bazara xwe çi kir, ek bi çi kir me îcarê rast bû heqê wî dida. Îcarê de me yê aniya, me anî îcarê bênderê. Îcarê daha rabe de tişt tune be. Ker ba, hesp ba, dewar ba, gay xwe nê cot, me yê li ser bigeranda. û bigeranda û carê biqelibanda û ha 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 di heta bi nigê heywana tu hûr ki biki ka. Di îcarê rabe top ke ber bayê heta babê bak. Wele hîn em derdiketin kona. Melakê me hebû Mele Hesen ew di xirbe de bû. Îcarê pir jê hatibû ji bakirina bêndera re. Û êvarkî bêndera min temam bû, min top kir. Em di kona de ne. Ev hin bamarê germ gêla çem in. Wellehîn hîv rone ame xwedê dê herim bêndera xwe bakim. Ez hatim înca çawa me hesiyam. Du sê mirêv lê xistin mirî hat. Hêdef bakirinê wek gur bû. Em pê ketin derhalê me bi ji kayê derxist. Got em ê serra dikin. Goro min got bira got wele me anha wê jî serra dikin. Bi Xwedê me serra anî. Min wî me serra kir, me bêndera xwe hazir kir, komê wî wî did me ser erdê terî bû. Çawa tişkî nediket binî. Û me bêndera xwe rakir. Ê de îcarê me piştî wî Me rabû îcarê me rabû yanî das û tar û wana daha me avêtin tirpanê ha. Tirpan zayat nada. Ha me çawa de tirpanê îcarê de tirpanê rab têkev nav ziret. De tirpanê îcarê seroqûnê hev dibû pê Didan ser hev, carê pirê wî li erdê diman, carê pê tirpan de carê rabe terbex kete tê terbex. Em ê carê pirê zaw kete nav terbex kiraw, terbex kiraw heta wî jî baniya ser hev. Ew jî me derbas dikir. Ê carê erê ê carê pişt wî me me mêze me aş me bi heywana dibir ha. Mey barkî bibire. Di aşê avê ye ha. Avê aşê avê te niza te qanqirt diyê wa ser vê rêyê te diyê. Ew çemê qanqirtê ê çemê viyayîne piştir texma qirtê û çemê viyayî li texma qirtê aş dibûn û diwa aşê zime en aşê avê yê xurt ew bû. Meyê bibira bûra. Ey dem diçûn daw ma ha ha bar avêtin ser hev. Ê law ma hetanî a qusad arvanê me bima ji me nedibir ha dihir di hetanî wî bihêrê. Ê daw Roja mesela diman heta sira we dihat. Wele car hebî heftakê tê dima. Li hetak sera bihata. Ê carê Hetanî mêze bi wî halî law heta armanê me neqediya jî me nediçû. Me digot law ma me nedigot bi xwe re law ma biqede. Ma em ê herin heta em herin wir armanê me dor pir nehêren. A wî hesabê elmî bûn ha. A wî halî bû. Wele hîn îşê me yê pir Bi Xwedê havînê wexta ziretê me tişkî ziret miretê me van pê de uraş miştim û me hildanî û piştî bûya heywan cî lix bû. Êk bizinê wî hebû, êk pezê wî hebû, êk berxê wî hebû. A bi Xwedê ew bû ji xwe re pê re uraş miştibû. Wek nuha îş tune bû ha. Mîde nuha îş derketiyê. A nuha însanê gencan wa gedê me Xwedê ji tar giş wa ji xwe re çola îş dikinê. Îşê wê ça îşî çolê tune bû. Xwedê wekîl bi hukmê heywana bû yekek çend heywanê wî ba pê xwedî bû bû nebû. Karê li virê li vira welatê me şivanî bû. Yekê feqîr ba wê biçûya di masê me şivanî î ba şivanî tişkî nedihat ser hev. Pirêk distendin nikarin ji xwe re pê du arwan baniyana. Yanê milet pir feqîr bû ha. Wellehîn wellehîn ew feqîriya wê çaxê milet dî a nuha qemera wî derketana ên wa lê mêzek wê law wana feqîr çi halî de bû. La wana bi çi hesabî te dît weşa mîş de yala nis. Mere ça dişirmîş dibe, nêze eno çuqa em di rehetiyê de ne, dîsa ew dewra dikev bîra me re. Çimkî însan eqwa tune bû, dinya vala bû, dinya rehetî bû, kê ji xwe re heywankê xwedî dikir, çêre pir bû, kesî mesref lê nedikir. Carên wiha bû mere ji hev serrast nabe. Wê çaxê dinya destê me de bû, bilgakî destê me de bû ku de biçûyana. Lê ser viya rehetiya wî pir bû. Diharine çaxak çêre dihat. Te te mere nizanî û nas nedikir çi çêreyî maşela. Dibû cinet ha. Anwa tiştê we nege nage ser hev. Heywan pir bû nabê nayên nayê bibi tiştek. Yani xweşiya wê çaxê mere mêze dike yani mere dilê xwe dibijîne dibê da wela wê çaxê. Yani çiqa zor bû jî xweşiyê wê jî hebû. Ha çiqa zor bû yani xweşiya wê hebû ha. Sebra mere lê dihat yani. An we çiqas rehetî çêbûyî jî ser dinya teng bûyî, dinya li hev nayê, cafî pir bûyê. Yani gorak heyata wî rehetî tişta me re xweş nayê ha. Herê wele. Me eskerî kir, me eskerî demekî 59ê de çûm eskeriyê. 1959. Ha, 59 de. Ez çûm ewila xwe ez dam Amasya. Min çar meh li Amasyayê kir. Ez Amasyayê em dahatmîş kir ez dam Erziromê. Ey de bêlo me wî serma Erziromê. Ey de gi kuhê me gi şewitîn. Îdara Xwedê merasimkî li ku heba ez derdixistim. Hepkî boya me hebû wê çaxê di gênc bûm hinîkî merasim çi heba zivistanê be da û ez va de dem derdixistin vê serma hanê çelîk başik dida serê me em dişewitîn wele hîn çar meha me eskerî kir ez demekî nehatim îznê jî emeliyatkî me hebû weka wê fitqê ez meh û nîvkê işandim Ehwa degişmê û bi Xwedê ez naşanim mile qumtanê me qumtankî wer pîs bû yüzbaşî bû welleh ji me hes dikir. Me îşê xwe dîqat digirt. Wer jî pîs bû li kê xista dikuşt wî qet min nedixistî. Heta pesnê min jî dida sîlehê me te dî va altî hebû wane serê makîne dî wanê wan ser çetela. Carê em diçûn çaxa em diçûn atêşê Îdara xwedê sîlehê hevara tê de tutulix çêdibû ew dikir digot mêze ev ya digot zanê sîlehê xwe temîz dike heta vê dawiyê min got welleh ez nikanim wî sîlehî bigerînim kir nekir min got bi xwedê daw ez nikanim tê re tarozê bikim çawa bikim do bi wî hesabî min carê rabû ev piyade. Ya tifengî me rabû bende debo debo ketim tîzat kê zê sten tifeng ce ewa me de hebû. Ez ketim nav tifengî wek qîzkê min ji dam derxist. Ew jî ser xwe zimet kir û a atî ser min zimet kirî. Xwedê wekîl her du jî. Te yek nedixwest lê tu he. Herî altim nedigeran. Çiqa got nego hêdî na digot anha ev tişt teftîş çêdibe bira qet te re bi Xwedê Me welhasilî çiqas şikayeta min kir jî min rabû û min negerand. Wele vê dawiyê jî got ez û yekê me raşilî bû. Got onbaşê me te dî kêm bûnê got ev her du merwana got kanê wezîfê bike we me heriyekê tefyakê lêxin. Wî xwedayî Min diqarî hinkî qarşî wan radibûm me çawîş mawişan. Min ji hev re digot law digot bi Xwedê tefiya kir viya xe viya re naqelînin. Erê Xwedê wekîl yüzbaşî re got, yüzbaşî demekî got demekî wer re yê rabû hevalê min kir ez nekirim. Tu min nedixwest terfî li me xwe min çimkî ne tiştik bi terfiya onbaşîtiyê. Tu ewa wî tune bû. Ceyê rokê got Got du meriv ji ewa me re lazim in, ji metbaxê re. Ez zanim min got sermîş bike. Min yek got filan kes, min got welleh ez narim. Şima qun yüzbaşı ku oğlum her gora metfaq ra heta gora herim go walla ez narim heta niyê barî te vekim qijij me digirin bê bira herim metfaqê walla ez nar îro ku tu zan tu nar nar ez neçim. Yani qijij bû çi ji te digirtin? Kurd bû lewra? Ez hinkê qarşî wan rabûm giş Tirk bûn. Yani ferqa wê çaxê jî hebû ne wisa? Yani Erê ma çawa ferq çawa ferq tune bû? Çawa ferq tune bû? Ma ez tenê bûm yekî dinê wek min heba kê hevalê me hîn ey ka ez tenê hevalê kurmanc kes ten tune bûm. Îcarê ji min diqeherîn hat. Ma wellehîn neyse em pesnê xwe nadin min gelek xist eskeriyê dike er me rab nêdixist. Erê. Wellahî Seyda dika wele. Ji heyat niha çawa ye? Ka behsa heyata niha bike zarê we çi hene we çawa nin? Wele wele heyata niha du hem ji Xwedê re ya Rabbî Xwedê Teala bidî îmanê normal e heyata me wele gelê me te dî Qeflakê belkî dizanin ji min qetiyayê Îsmaîlî wan diza nas dikin naka ew sê bira anha we li Bûrsayê ne. Îsmaîl, Îbrahîm, Mihemed. Birayî sê gelê min hebû li kulfetê min bû. Înca wan jî sax in lê. Îcarê birayî sê gelê min hebû. Fethî, Feymî, ê niha piçûk Cemil Remzî. Fethî Gede jê çênebû. Bû panzdeh 20 sal min zewijandî çiqa geriya toxtora got ji wî de yê gede çênabe. Û ê Feymî ew jî ji min qetiya way ta mala wî diyarê wê re çem diyarê wî pozî. Û li wira Ava ava sontaşê nedigiyayê. Wî çawa dikir ki îşê wî li hev nedihat û ava sontaşê nedigiyayê. Yanê perîşan bû ji xwe re tişkî bajot ta jî hinkî tişt miş dajot li wira av nedigiyayê. Ê heta dînamo jî du dînamoyê min bû got bavo av nagiyê me ez ê yekê jê re bikim qewet bir dîsa nebû rabû. Îcarê ê birayê wî yê nuha ê Îbrahîm ê nuha li Bûrsayê bîrkî wî çem de hebû taxma wî çem de hebû. Îcarê biya got ez ê ji xwe re ewa xwe dînemaya xwe têxim çem ava sontaşê nagê me. Û rabû Dîrega dîregê têlê ev ê we demirê dedî demirê ew dita vay wara tê erê ew re ber mala lawkê dibê pismamê ber mala Eshedeyî û heta tê eyn Xwedê wekîl nava rê me nimiya nîvro kir gerekê xwe ji xwe re anî em derketin nîvroyê em çûn tedî Nan bixwin. Ew jî çû malê. Dihere nan dixwe û dibê ez ê herim ewa xwe bavêjim ceyranê. Ewa xwe jî têla xwe jî awa kel kiriye, hazir kiriye. Ey teyî cexek lênê bi ser cexeka ketiyê edek çer kirî. Bavê de ceyranê çer bû û vaye jê tê xwarê. Gedey wî jî li hindê ne. Geda jî nizan tev geha geda jê tune ê mezin 15 salî zêde jî. Divê ew ê çaxê ereba kî kayê hatibû çayê geda li erebê bû. Wana carê mêzeke way li erdê de carê ciyê ketî gomakî awa mezin ji re ser wê gomê ketî. Pîreka pismamê gedê pismamê a Eshed tê direve li gome ketî kendal e. Ka gidirî çîl dera hanê kir. Got çerk min rakir min got feymî feymî îşala min got xirt xirt ji qirkê hat û hew. Haya me jê tune. Ez çûm hinda gedê min ê dinê feymî mala wî nêzîkî Fethî mala wî nêzîkî min e. La min got derê me şikiyayê Fethî ka em telefonê Ezîz kin bila ji me re sirixkê bêne em derê xwe çêkin. Got bavo wela anha Go ereba Eshed dolmuşa go wek brûskê çû bû wele nexêr bû. La min got çi bûyî wele ke deng ji kesî nayê tişkî hebe qew me haya me çi heyî. Mirî gedeka gedê min ê ceme sê çar salî go kalo go dibê apê min ê Feymî ji dîregê têlê de ketî. A Xwedê wekîl min got çû. Em rabûn tew kes nemayî, em pey nehesiyanê, gund giş çûyî. Axir em hatin vira lawikê pismamê me Hecî Ahmed berê hinga texsiyayê bû. Çûbû ser genimê xwe patoske û dibîz û vedigere. Axir heta vegeriya em hîn li ber e em ketin texsiyê. Em çûn. Ka law got dibên dimena dibên ane yoximê de yoximê de yoximê de çûn giyanê cê te dî meyta dixinê. Tu rê de derhal rehmet kir. Xwedê rehma xwe lê. Xwedê ji te razî be. Teqdîra îlahî. Erê erê wele qedera qedera wî jî were. Carê me got Xwedê girabî Toxtor got heya yani hate dî tên ser gotî belirtiya ceyranê tê tune. Ey de ka hewakî bûye heqeten hewakî bû tirsiyayî ceyranê ceyranê negirtî filitî ek jê filitî çer bû me nizanî bi xwe qeder. Herhalde beyin kanaması derbasî çawa bû? Qedera wî de were. Erê. Qedera îlahî. Wellahî va 80 sala 80 sala bi Xwedê karê me ev bûye. Te dî min got zemankê me co dikir. Wella hîn te dî mala min bû ez sermiyanê malê bûm min co dikir wella Xwedê wekîl gedê min hûr bûn. Gişî çinîna wî hilanîna wî giş ser pişta min bû. Îcarê gede hinkî gîhan me ez vê mersela min dirêjî tu zanê. Gede gîhan me ê mezin Îsmaîl bû. Îsmaîl cem min nesekinî. Li dera geriya xwe qaşo yarê dixwend welhasilî rabû pezê me hebû. Pez xwedî kir. Ez bi pez re, pez re ê pişta wî Îbrahîm bû. Îbrahîm gede bû bi wî re, bi wî re, bi wî re ew hinkî yê tişmîş bû. Xwedê wekîl rabû îcarê dê Girt û her çendî ji min qetandin. Man em ê vê dawiyê Êhûr, Fethî, Fehîmî û Remzî hîna tu wî çaxî tune bû. Bi wan re jî ha şivanî û ha berxvanî û ha şivanî û ha berxvanî û wer min şivanî kirî yanê min şivaniya xelkê qethiyem dar nexsî destê xwe neçû ber karkê xelkê. Min şivaniya xwe dikir, min berxwaniya xwe dikir. Xwedê wekîl ma vê dawiyê gedê min ê Feymî ê biçûk Remzî eskeriya wî hat. Ê eskeriya wî hat, min zanî ew her eskerî dew dibire, ez nikarim pes xwedî kim. Ew çû eskeriyê min rabû pez da xelkê. Pez da xelkê ewla xwe da yekê wele hîn çar sal al cema, sê sal al cema pezê xulanî merselakî çêbûn pezê pir firot. Pir firot wele cemî bawer bikî eyn berket bû. Eyn pezê me zêde bû têra bû jî jê me. Û got ez nikarim xwedê kim xwedê gîravî min rabû cem wî hilanîn. Min eyn firot pezê me hinkî ma pir man min rabû feymî ji me qetiya me rabû par kir. Me rabû kir du ciya. Yanî kîjan gelê xwe qetandinê me para xwe nexistîye. Xwedê wekîl. Ê ewla ji min qetiyan Îbrahîmê Fethê Îsmaîl û gedeyê xwe malê min çi hebû. Xwedê wekîl malê Xwedê dora 150 peskî min bû. Ella wekîl min ortê de kir du ciya. Kir du ciya hinkî mehkemê me hebû. Ez hinkî merwakî temam dezgû nebûm tesxere teşxere çî bûm. Apê min ê Silêman min got wela apê Silêman mehkemê me hene. Çar pênc pênc şeş pezê me yê nav sala mane û hingî mezin. Min got ez wê vana naxim tevî parê ew ji xwe re pê der mehkeme mehkema ew a mala nexistinê. Welle hîn min gişt anê. Dora deh serî dewarê min hebû welle dê got dewarê min e. Xwedê wekîl min yek golikek jî hêlnanî min ew jî danê. Ew çû. Xwedê wekîl Fethî ji min qetiya pare û çi bû min dayê. Me pez dikanê xwedî kira gedan xelkê kir çer kir wî jî qedandin çû. Ey carê feymî ji me qetiya, me çaxa cem xelkê hilanîn, hêdî vê dawiyê êk me firotin, pezê pir firotin serê min neşîne. Wele hîn ep yeman me rabû min wê par kirin. Tevî berx merxa berx jî wa gewşek bû min dora çend nêzîkî 50 hebakî ji me re ma. Ma anî bira da yekî dinê şeyînî. Ew jî sê sala li cem ma nizanî bi xwedî kira lê zêde nebû sala quralixê. Min rabû firot bi îdara Xwedê min xwe nivîsa navê min jî derket. Ez xwe re çûm pê çûm mala Xwedê û wele min pez qelihand û çû wela niha çend dewar hene wa tu xêr jî tê tune kes tune qayde girakî min e ez ê ji xwe re deriyek me hat îşkê dike a bi Xwedê wî hesabê. Ê wele Seyda bi Xwedê te dî em cahiltiyê jê derxin, em çerkê we li xwe hay bûn, hem ji Xwedê re weleh me ji xwe xira ji xerabiyê ji tiştê ew me destê xwe kişandine. Rebê me pê zane. Wele em ji xwe re pênc wext jî Xwedê qebûl bike ya Rebî em tên camiyê jî. Wele hîn tiştêk bi şibhe jî bi îzna Xwedê Em têkilî xwe nakin û welleh hem ji Xwedê re yanî hetanî îmkan hebe bawer bikî bawer bikî. Em yanî hetanî îmkan hebe em nahîn ferdkî nimiya me jî me here. Ya Rabbî ev ya ji me re nebe nefs. Ez kanim ji te re bibêm bayî. Way çaga te bî ez dibêm me şivaniya pez dikir pez ustê me de bû ara sira çimkî em şivan bû nimiya sibê ara sira me diçû çerkî ew pez me qetiyayî hîna ez te re bêm yek nimiyakî sibê jî li min neçû yek nimêkî yek nimê bi îzna Xwedê li min neçûyî. Wala ji xwe re pênc wara encamê. Wala hem ji Xwedê re wala em hemdê Xwedê dikin wala şikayeta me jî. Dinyayê de dîtî tev borî çûye. Erê. Hem ji Xwedê re wala şikayeta me ji tişkê tune wala em dikandara derê derê bên bên ya law ya em feqîr in ya wala hem ji Xwedê re Xwedê Teala ya nekin em gê şikayetê jî nakin dîsa şukur dikin hem ji Xwedê re em deyndar nene em pariya ki nan dixwe hem ji Xwedê re wele deynê kesî li me tune bes e.